Guhdarên hêja yên Podcast Kurdî, em wekî rojnamegerên jin di beşa sêyemîn de dîsa qala xwe û karê xwe dikin. Werin em bi hevde re guh bidin jinên rojnameger. Di vê beşê de jî em li ser tacîz û mûçeya wekhev dikin. Werin em guh bidin jinên rojnameger. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Mesela ana mijara ku em diaxivin, em ser mijarên cinsî, ser mijarên her awayî li ser jinê diaxivin. Pirê car pirsa ku û berteka ku herî zêde tê dayîn, jinekî sergirtî, jinekî ku baweriya wî bi olekî be, ya baweriya wî hebe, hewce nake çi dibe, çi bawerî be, hîç ferq nake. Nikare hîn mijara biaxive, nikare hîn pirsa bike, nikare li ser zayenda jinê biaxive, nikare li ser laşên mêr biaxive, nikare derbarê jin û mêran de, derbarê têkiliyên de, derbarê seksîzmê de biaxive. Çunkî ev wekî ew çawa bijim modela ku ew dibîne li hemberî xwe vê qebûl nake. Yani ew dibên şekilcilik yan jî pir tiştên girantir e lê mijara me ne ev e ji ber wê hewce nake em kûr biaxivin belkî rojek din bernameyên din de em biaxivin. Lê ev jî astengî ye ne tenê vekirîbûyîn yanî girtînbûyîn jî ji bo jinê asteng e. Jin vekirî be jî pirsgirêk e, rojnamegera jin girtî be jî pirsgirêk e ji bo wan. Tiştekî ev yanî ne tenê ev jî çi demokrat be, çi ko sosyalîst be, çi kas aynen wisa yani tu dê ez ez vekî nabim. Yani ew ki girtîbûn jî pêşiya tacîza destdirêjiya nagire bawerim ne wisa? Heta daha eşkere bi min dibe ez rast bêjim. Çikî ew ki dibîne mesela min gotiye hîn pirsa ser te ferz nake. Yani tu pirsa dipirsî ya li gor şekl û şemalê xwe divê bipirse. Yani eşkere ev tiştê dibêje çawa tu kesekî bawermendî tu bi vî saziyê re dixebitî. Tu kesekî sergirtî tu çawa derbarê vî mijarê de ewqas tûj diaxivî. Tu çiqas dikarî çima sekina te li ser vî hemberî vî tiştê ewqas xurt e. Yani gelek tiştên wisa jî çêdibe ne tenê servekirî veya yani jin bi xwe tenê di medyayê de tê tacîzkirin ne girtî ne vekirî hiç yani mijarên wisa êdî heye bira jin be bes e yani carna pirê car ya divê ya tu ji ber ku sergirtî lekayê tacîzê tê yani ne eke şekil şemal nine heta tiştekî hatibû serê min ez di saziyekî de bûm berî wî ez li wan geriyam min nedîtine nizan ez kî me filan bes em ser telefonê axivîne. Mijar diyar kiriye min got işte em ê derbarê vî mijarê de li ser jina biaxivin vesaire vesaire. Piştî ku ez çûm saziyê, sazî jî saziyekî çawa bêjim yani ez naxwazim bêjim hani sosyalîst e filan bêvan ya jî wisa ye. Li hem hemberî muhafazakarî ye karim vê bêjim yani seküler ne tenê sekülerî jî cana ya min dibe çend tişt. Çünkü sekülerin me yobaz jî gelekin mixabin. Yani êdî êdî bûye yobaz seküler jî çêbûye ev peyv jê heye. Ciyekî seküler bû. Ez çûm piştî wî yani ez min ez dibînim yani min dibînin li nav xwe de dijivin yani gelo ev kes çi qas baweriya me pê heye ku em demeçekî bidinê em pê re biaxivin li ser vî mijarê biaxive. Ya ev ev jî mesela tiştekî ber bi çav e yani ne hewce nake tu ewkekî bikî yani girêdayê ciyekî be li gor xwe hişê wî de tiştekê rûniştiye û diaxivî. Ha ev jî mesela tiştekî wisa jî hebû tiştê herî balkêş ê ku dikir jî jin bû. Yani feraseta mêrane bû. Yani ê ku dikir jin bû. Yani di vir de tenê mêr jî nîne feraseta mêranî pê re be heman tiştî dike. Yani piştî ku ew feraset pê re be hîç nexeme tu çi jinî çi mêrî heman tiştî dike. Yani ev jî ji bo min wekî travma bû. Ez hîç ji bîr ve nakim. Her derê jî qal Carekî dikim. çûbûm nûçeyê min yani kesên ku ez pê re eleqedar dibim jî dema tu çin nûçe tu mecbûrî hinek pêşiyê wisa tu wekî yani tu wisa daxî ser rêvekî ji bo ku ew sar naxwe vesaire ez axivî vê min nûça xwe girt ez çûme malê etegek li min bû min re ser peyamên wisa diye eteke te pir xweş e yirtmaca te jî pir baş e tu êvarê tenê radizî warê li ba min. Yani carê heqeten wisa dibêjî ya tu şox dibî ji xwe piştî wî ye ji min got eteka min pir baş e. Ez tenê ji radizîm û min jî min ew nûçe jî neweşand ji ber ku êdî tu hatibû astek wisa yani ez êvarê tenê radizim yekî re radizîm kê re radizim tu te eleqedar neke dibe ku yani sanki wisa ye ku tu yani eger dergîstî te hebe tu bibêjî dergîstî min heye yan tu eger zewacî zewacî tu bibêjî ez dizewcim yan hevalê min heye falan yani her tim wisa sanki jineke ezeb dibêjin ya. Dibêje her tim xwe ev bike yanî biparêze. Tiştên wisa gelek em rast in. Mesela ser medya civakî jî ev tişt dibêjin. Yani eger nûçe ne li gorî dilê wan be dibêjin orospu, fahîşe vesaire heta êvarê terorîst yanî ya her tiştî te re dikarin bêjin peyama dişînin dibêjin ev çi hal e nizam vesaire. Tişt pir tênî serê rojnamegeran. Rabia sosyal medyayê bike bir bikar têne jê pirsê. Gerek êrîşe min dikin li ser sosyal medyayê min vê deme han got hevalekî rojnameger êrîşa wî kiribû min got li vê li Diyarbekirê jî 21 heval li bin çav bûn. Min got ku em çito naxwazin bir hevalên me li bin çav bin em vê êrîşê jî naxwazin. Li ser vê dest pê kirin tu dînsîz î tu kemalîst î tu CHP'lî tu KDP'lî tu terorîst î yanî Gerek de bere bere gerek de yani ez sekinim aca ez çime tu mitçi tu parastincı yani aca ez çime Berdigerim vê cara bi malbata te li ser malbata te ew dikin êrişa te dikin. Xwişka te hat kê xwişka te bi tirkekî re zewicê nizam kî çi bû na yani xwişka min bi tirkekî zewicê bû ne derdê min e ne yê te yê jî. Li ser sosyal medyayê gelek êriş dikin. Gelek taciz dikin. Çavkaniyên nûçe mesela. Em em diçin nûçe çêdikin işte li ser medya civakî de dişopînin li ser Twitterê işte wêne tune xweşî naçe. Vê cere vedigere li ser Instagramê. Bere bere lêkolînekî baş dike yanî wî vê lêkolînê bi îşek di bike jî karekî baş derkeve. Em vedigerî Instagramê wêneyê te ji te dişin tu li vir pir gelek seksî derketî. Tu li vir çi xaşik bûyî. Em şevekê rûnin. Yê jî tu dibîne ku tu li derve ê jî war im. Te dî em em te bûn. Ê jî war im, ê jî war im, ê jî war im min dî. Ya ez naxwazim tu werî. Me çima min min te nûçe çêkir dilekê xwe baş bû. Tu nûçeyek bi me bi mêrekî çêdikî ev nûçe li wir xelas nayê. Berdewam e tu dibînî nûçe. Yani ku te îfşa bike aslında ev jî nûçeyek e. Mêrik işte siyasetmender e, parêzer e. Min ê ji wî bipirsî yanî ev kesên ku mesela erê ji xwe nav gel de heye gelek kes hene. Kesên navdar ên ku statuyê wan ber bi çav e, kesên ku tên naskirin jî van tişta dikin yan? Berê êkî ku dikin em nana. Saet yekê êvarê ji min wêneyê araqê dişîne. Tu hebû min tev vexwere. No ez li wir bim caznim. Yê jî mesela ez li Stenbolê dimînim ez hatim Diyarbekirê işte wî parêzer yê jî siyasetmender ew ez dime o tu hatî te xeber nada min. Ez ji bo te natim. Baba ji bo te natim. E nade. Bele bele. Na em bê bir şey bikin işte parêzerê siyasetmenderê Kurd e. Kes îna nake, kes bawer nake. Dibêjin ka çi xast Erebe xas, pere xas, zatê va işte kincê vekirî xatkê li Îstanbulê dijî ku yê kesî li Îstanbulê tirnaqê çi bi tirka dibê tu nada tu orospî yani dibêjin orospî ye her tiştî dikê. Tu nika îfşa jî bikî yani kes îna nake. Gece îna kirin saleke. Salek de mêriko dîsa li ev bikê. Yani devam berdewam dike vê carê te bîr nakin ku te dibîne o te ew ne ew êrîşa ku li Rihayê işte hevalê min kar li min kir ji bo ev mêrko ez ji kar derxistim ew wî berdewama kar kir herkes didîtim digotin o tu ev keçikoyî ne te ne rojnameger ji te ev keçikoyî ne ê mêrik karê xwe berdewam e hûn çima min re heziz dikin. Ev mesela ne nav civakê de yanî tê gelek kesên cuda hene ama ez dixwazim ser vî jî tiştek bipirsim. Mesela kesên ku wekî di nav Kurde de xwe neteweperwer hesab dikin. Xwe bêtir wisa civaknas, zana, rewşenbîr her tiştên baş hesab dikin. Pêşeng, pêşengên civakê hesab dikin. Ev kes jî mesela mijarekî pir ew ke kûr e divê mirov ser rojek din jî biaxive. Ya di bin meseleya jinê timî daîm dikeve bin meseleya neteweperwerbûyînê yanî divê işte jinekî Kurd, jinên Kurd, jina Kurd. Çima vê bike, vê neke, bi çi awayî be, çima ev tişt lê bê kirin, îşte ku xurt be, ez bêjim wisa be, ne hewce ye vana bê serê. Ne wisa ye, ê ku dike mêrê kurd e. Heman tiştê ew jî dike. Mêr e yanî, çi kurd be, çi tirk be, çi irk be. Ferq nake yanî, heman kes e û kesên statuyê wan bilind, paye bilind, Piraniyên wê vê tiştê dikin yanî ji statuya xwe piştgiriyê digirin, hêzê digirin yanî. Parêzerekî baş e li Diyarbekirê, li Rihayê, li Wanê. Gelek cara işte di mija dozên herî girîng de min cîh girtiye. Wê civak ji min bawer bike yan ji te bawer bike. Yanî belkî tu bêtir jî bêjî. Tiştekî balkêş me em axivî bûn berê bernameyê. Yanî ew kesên ku statuya wan bilind li ser meseleyên girîng jî eleqedar dibin. Bele. Yani mesela ev jî divê mirovan îfşa bike neke li ser meseleyên Bele bele Kurda. Ece bawer bikin. E, yani hadi bawer kirin. E, ev parêzerê e, siyasetmedarê Kurd e vêcarê işte bi Tirkî dibêjin yandaş basın. Yandaş basın li ser ve mijare êrişa êrişa siyasetmenderê Kurd bike. Dibikî nabe Neteweperestî alîkî dimîne. Êrişa ser te alîkî dimîne. Belê yani. Tu rojnamegerê tu rojnamegerê karê rojnamegerê çi ye? Ji bo civakê tu kar dikî. Eger tu bêdeng bî tu wisa xwe aciz dibî. Yani tu bêdeng bî divê civak jî bêdeng be wê demê. Yani tiştê ku li hember te hate kirin tu wisa di bêdeng bî û dengê xwe dernexî wê civak jî bêdeng bibe. Wê jinekê ji dengê xwe neke. Tu bi şeklê jî difikirî. Dengê xwe bikî jî kesê ku te kiriye, êrîş te kiriye, êrişek zayendî, gotinek zayendî ji te re gotiye, êdî asteke bilind te ye. Ka kî çend kesê bi te re bawer ke? Çend kesê baweriyê xwe bi te re bîne? Ew jî pirsgirêkek e yanî. Kesê ku tu kar dikî bi çi bêje, ew problem e. Li aliyê din jin jin hem tu jinî hem jin rojnamegerê tu ronayî Ronahî didî civakê, tu karê civakî dikî. Divê tu rastiyê civakê re bibêjî ama tu li xwe rûnanê ku tu bibêjî. Pirsgirêk di her alî de pirsgirêk e. Yani tu ji ku bigirî ser dimîne. Bi şeklê mirov dikare binirxîne. Ji ber ku em behsa pirsgirêkên rojnamegerên jin yên yên jina dikin, mesela ev jî dibe yanî tu micadeleya jinbûyînê bidî yan micadeleya rojnamegeriyê bidî. Ê her du ya netewa xwe bidî ya yanî her alî de dibî yanî ne tenê pirsgirêkek e. Gelek pirsgirêk carekî de çêdibe û tu mecbûrî hemberî van helwesta micadeleyekî bidî. Ev hem mirov alî kar ve diwesîne, hem alî dêrûnî ve diwesîne, hem jî ji bo pêşvebirina mirova pir dibe astengî. Astengiyekî gelek mezin çêdibe. Her kesek tiştek hatiye serê wî, her jinek her rojnameger tiştek hatiye serê wî. Me nêrînê xwe parve kir, me tiştê ku me di civakê de di qadê de jiyayê me wê parve kir. Ez bawer im em ne tenê ne, bi hezaran jinên rojnameger vê tiştê dijîn heye hem li Kurdistanê hem li Tirkiyê hem li cîhanê. Lê tiştê ku hat serê me kêm zêde me hinek me xwest qala vê tiştê bikin. Maseya jinên podcasteran bû. Maseya podcasterên jin bû. Gelek alî mirov dikare şirove bike. Lê ev ne bi dawî dibe û ne jî xelas dibe. Heta rojeke çareserî bibe em ê bînin ziman, em ê her dem bi lêv bikin. Mesela divê em heqê ew kesên ku mêr in mesela tu diçî bi wan re röportaj dikî yan jî nûçeyek çêdikî wekî însana tev digerin te wek e rûmet nîşanê te didin û rêz digirin li hemberê te tu nûçeya xwe çêdikî û dema nûçeya te derket pirsgirêkek hebe tu lê digerî wekî navbera yanî rojnamevan û kesekî de wekî îşte te pê re röportaj kiriye têkilî wisa dimîne eger tu bixwazî têkiliyê pêş te bibe wekî dostanî hevalî ama eger tu naxwazî ew te tacîz nake israr nake Em wan jî ew mêr jî hene divê em heqê wan jî teslîm bikin. E, em divê hanê mêrên bi ehlaq jî hene em divê heqê wan jî teslîm bikin. Erê em divê heqê wan jî teslîm bikin. Em jî li hember wan rêz digirin, em çawa ku li hember me rêz digirin û spasiya xwe ji wan re dikin, ji hemûyan re, ji we hemûyan re jî. Erê spas ji bo we. Sax bin heval me û axaftinê xwe ji anî ziman. Em bi vê derê dawî bikin, xatir bixwazin ji guhdarê xwe re. Heta bernameyeke din înşallah rojeke din em bên ba hev. Em behsa tiştekê xweş bikin. Bimînin nava xêrê xweşiyê de em bêjin. Erê. Dem baş guhdarên ezîz. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.